Bilbila hey hey ha ya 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 ha ya ya bo hey hey gidî mala xwe te şawitiya bo boy ma çima vê sifê bê Aqla hinde tu ê li min dînî lo xey De tu ê Weylê ji êvarî pê de li serê çiyayê Kurdistanê bê Ax raserî wa hewalê bilên Ax wey bav û çiqa xweş dixwînî lo Ax hey hey De hingê bê bê Min zanî kesekî li xopanê gundê me nemaye bi Ax hey jarê Lewma tu wê wey min dil bi kulî Hey malik wêrana çima dil birînî lo Ax hey Nalet wê dorkê serê lo boy Ax wey bavo ji xwe re dihebînî lo Ax hey Bilbila hey ya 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 bo ya hey Hey gidî mala xwe te şewitiyo boy Ma çima vê êvarê bêy Wey bavo hinde tu ê li min gêjî lo Xey De tu ê bê bê Weylê ji êvarî pê de be li rêya sewalê bilêyîn Ax raserî gêra torê be key jarê Wey bavo çiqa xweş dibêjî lo Xey de hingê bê bê Min zanî kesekî li xopanê be Ayla gundê me nemaye be hey jarê Lewma tu wê wey min dil bi kulî Hey gidî bilbila çima dil bi êşî lo Ax hey hey ax hey lo lo gidî bilbilo boy Hey malik wêrana çiqa tu wê xweş dibêjî lo Xey. Saet xweş. Bernameya Awazên Zêrîn dengek zîz û bi lezîz dest pê kir. Bilbilo hat gotin. Dibêjin bilbil qefesa zêrîn dikin, car dî vedigere dibêje ah welato. Yanî tu tiştek nabe wek hezkirina welat, wek bêrîkirina welat. Kilama hatî xwendin de jî hinek hezkirina welat derket. Bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Hûn bi xêr hatin. Em bi yek dûr meşiyan. Em hatin li Mêrsînê. Li Mêrsînê dengek me. Niha jî em bi hev re berê xwe didin mêvanê xwe. Em hewl didin mêvanê xwe nas bikin. Tu bi xêr hatî ser sera ser çav hatî mamosta. Rewşa te kêfa te çawa ne? Elhamdulillah. Baş e derbas dibe. Te bilbilo got dengek wisa bi şewat dengek bi xweş. Dengê te sax be destpêkê de gelek xweş bû. Sax bû. Yanî em bibêjin dema ku min ew kilama bilbilo bi awazên te de guhdar kir hinek bêrîkirin, hezkirin, êş, kul, keder hemî li ser hevdu xwe dida derve. Ez dibêjim xwe wisa hîskirinek wisa da min. Tu çi tişt dibêjî derbarê meselê de? Mesele te dît bilbil. Ema xwe di sewa dara dixwîne wa tehtên bilind. Em ê wa çiya de. Ema paş ku kes gund nemaye. Xêrê navê tên ziman. Mamoste em hinek te nas bikin, tu xwe bide naskirin. Em bibêjin çi demî ve tu li Mêrsînê jiyan dikî, tu ji kî hatî Mêrsînê bi cih bî? Ez 98 hatime Mêrsînê. Belê. 98 Tabii ki zaten diyar e yanî ji ber çi re em hatin. Hinek neçarî em bêjin. Neçarî ma em hatin yanî. Belê. Em hatine Mêrsînê 98 vir ve Mêrsînê me. 98 ve. Belê. Tu qet 98 ve heya niha neçûyî. Ya diçim. Ama kengeriya xwe bibînim ez diçim yanî normal. Her Tu ji te got tu ji dehê hatî ne wisa? Belê. Ji ero ero dehê. Gundê Tolikî dibêjin. Belê. Girêdayî dihê ye. E torikî me eslê xwe. Torikî. Torikî me mîra dibîjin. Her du jî nîzîngê hev in. Kevin em bîjî ara çiravê û herekulê de. Belê. Yani o rê wê re derbas dibe diçe Şirnex. Yani Ara Sêrtê û şe dihê û Şirnex de ne. Em çêtin nîzîngê Şirnex. Zaten Em sê kîlometre Şirnex dûr in ama em 9 kîlometre ji Sêrtê Sêrtê dûr. Lê em Sêrtî ne. Lê belê ile jî ez dema ku rast têm li hevalên ku dihê dimînin bi tevayî gelemperî dibêjin em jî kevin ser bota daha zêde xwe wek botan didin naskirin. Heval zaten Ew rastiyek wisa heye ji xwe. Heval zaten ji ava Sêrtî û her ve bota ye. Bota ye. Vî milê ava mezin em dibên Dîcle Vî awayî buhta ye. Belê. Wî milê xerza tê hesab. Belê. Tedî sêrtê li wî alî ye. Ema em vî alî ne, em vê rexê ne. Em buhtî ne tabî kî. Mamoste em bêjin 98 heya niha te got ez vê de jiyan dikim. Peki ev em bibêjin hêstek çawa insan re ava dike? Yani mesela mirov em bêjin ji welat dûr dikeve, ji cih û warê xwe dûr dikeve, ji gundê xwe dûr dikeve. Te gotiya bilbil mesela diçe ser darê dema ku dixwîne fetkî tu kes nemaye. Hinek bi wê ku li derdê xwe têne ziman. Hinek rewşa heyî tu çawa pênase dikî ji me re? Xwedê heval ji nuh tu heşta ve hatiye. Min got heşt û heşta ve ez hatime. Heşt û heşta ve. Heya vê gahê min negotiye ez li vir bim. Yanî hê min hê min ti temelî li vê dê nedaniye. Hê jî tu dibêjî ez ê bizivirim. Yanî zeman li em bên normal Aborî jî baş bî, cay di jî min got na min em ê çiqas herin. Em ê hê herin. Eslê me hinkî li wê de ew jî bî lê belê dîsa jî hê ew ku me li wê derê ye. Yanî ez te re bijim ve çend sal e? Li vir çend sal 88 ve çend sal? Pir çê dibe mamoste. Pir çê dibe ne wele? Erê rast e. Yani hê nekenî me. Nasıl? Ken ayrı ye ama en nekenî. Yani ji dil kenandin. E ken jî ji xwe ruhuka yani Muzika rih e yanî dema însan nekene tê çawa bibe. Wê çawa ya şemî jî bibe. Yanî ya şemî kî welî ya şemî berabat e. Ama ew e. Ez te re rastî bijim berabat e. Yanî ji min xwe re berabat e. Yanî ne ne normal e. Belê. Pênasekirina te pir xweş bî. Bi rastî jî yanî ken heye ken heye. Yanî kenê ku ji dil bê heye. Kenê ku hema ser lêva xwe bidê nîşandan heye. Ew bêrîkirin em hêvî dike ew bêrîkirina te pêk bê. Te ew hezkirin dilê xwe de hêliştî em em wê bariyê de ne tê pêk bînîn yanî bariya me heye. Te bilbilo dest pê kir. Belê. Em kilamek dî bistînin ji te em guhdar bikin. Ez dixwazim Sêlî de hinek stranên me yê buhte hene, ne hinek, gelek. Gelek hene, belê. Gelek hene ama mixabin em bên hêla Serhedê stranên wan baya ketine televîzyona me de. Ne weye yanî baya gün ortemê de yanî naverûkê de bilav bûne ama mixabin stranên me yê buhte nehatine ewelîkirin. Bir de stranên buhte yê me hemî destan in. Çawa destan in? Kesîn hatiye wûriye. Yani ew tişt qewmiye paşê jî hatiye gotin. Mesela em bêjin tedî stranek ya em bên mîr û keçika kiçî heye. Jarê tedî navê jarê ye. Tedî bê heylal mi jarê heylal jarê. Evana qewmiye. Tedî mîrê gotiye wextiye gotiye dengbêje xwe lavêj te dengbêjtir hene gotiye belê mîrê me gotiye kiye? Gotiye wala keçikî kiçî ye koçelê kiçan e navê wê jî jarê ye ji min pitir zane. Dengê wê ji min xweştir e. Welî çan e bê welî welî ye. Êdî bê herin bînin de niha bila ji min re bînin. Welhasil stranê bîje. Tînin dîwanxanê eynî wiha wisa bê bêje keça min bê. Wala niha bijim. Ez mecbûr im ji te re bêjim. Dikî û nakî keçî strana nabêje. Ê kî wey min wey ya wey te. Dibê mîrê min dibê ha dibê hejîkiriyê wê he. Wey çawa zarok niho bijin sevgiliyê wê he. Erê, hejîkiriyê Bel xwêze hejîkiriyê wê he here bigire bîne bêxe zîndanê wê bijî kesî. Çun wî kurkî ji ber xwe stînin têxe zêdanê de mîr. Dema têxe zêndanê de rêni keçî heqetan deng bêje. Dibê mîra dilê min bi terêze. Kerî kermalê mala bavê min li banê xanê biye rêze. Ma kesiyê dîtiye mîr û hakim bigirin kere şivanî li ber xwêze. Minê yanî hemî tu stranê me tu neqewmî awa çêrokî yanî kesî na. Minê tedî got kerî kermal paza tu zanî pazê mala bavê min li banê xanê bî rêz çû ema ma kesiyê dîtiye mîr û hakim bigirin kere şivanî li ber xwêze. Rast rast. Ax here mîra dilê min bi te rêze be ya bi here begê min a dilê êla min bi te rêze be ya Weylê kerî kermalê mala bavê min êl banê xanê bilê be bi rêze be ya bi Ma keskê dewrê zemana dîtiye mîr û hakim bigirên Axlah kere şifa bo wanîl ber pêzelo Xey Ax heylal mijare heylal tejare Xey Heyla mi dil kule ku vendaro bila birîndare Heyla mi koçele mi re dûre mi girane bila giran bare Axere mîra xwe de kî tu lawike mi ji hebs û zindana berdewe yew. Te malbata mala bavê min bar kirin Çûne danîne here kulah mîra bo Ayla kum reşa lêla vê yê bi Nawile sergê ra bo la çemê karê ew. Ax ji van dibe wey hêre wey hêre wey hêre hêre be Wey lê vab şivana bala pesa bere be Şivên digo çevê ve keçikê kulî kul malê yekî heyveb Axla yekî stêre be De çawa çavê çepê li pezinê re ayla çavê rastê bêlal mi dinêre wê bê he Ax heylal mijarê heyla baba li te jare wê bê Xwedê heçî xêrik û xweşikê min û bejnika bilindî tê wê bê hen Weylê hemî devikê me da bola hatin xarê lê ew. Axerê mîrê min a serê kêre ho bidara Herê begê min a binê kêre bela kevne ware bi. Ayla te malbata mala bavê min bar kirê Çûne danîne banê xanê Cizîra Bohtay Navbeyna her du ava balast wêşkere bi. Te hêstira lawikî min evdala Xwedê Şêh Mîse xwena dinayê bê li ber bêre bi. Ez bi çimarê xelika dinya alemê bîjin dosteb Ela heyla yarebe bi Xwedê ez ne çimarê min e nema tu sablika ya bo Weyla tu qinya bo bo tu qirale lê Helal mijare hela li tejare be Heyla mi dil kule kovendaro bila birîndare be Heyla mi koçele mi re dûre mi girane bila giran bare be Herê mîra xudekî tu vela wike be mi berdeve be Te malbata mala bavê bilê min bar kirê. Çûne danîne here kulah mîra Navila sergera lê bê çemê karê. Heval ev stran 10 15 qita ye. Belê. Wî jî heta ji xwe de Naqede. Laz bibe naqede. Ama gelek xweş bî. Niha meqam gelek xweş Ez xwe min got te dest serî de ez xwe ne deng bêjim. Ez par emeliyata dil jî bîme dengê min jî hêdî wey berê dernakeve. Ser de jî yanî ya di duwa rastî jî lê belê ez tiştî bizan ez tam ew dikim mesela divê bê fêhmkirin. Belê belê. Derdê min ne ew e niho ev bêjim vê dê ev em got aniye bi ser televîzyon aniye guhindarî bike ev xwe na derdê me ew e ez tiştekê bizanim ev hevalên me yê ku yaşê te dan em bîjî ew kên me va tişta bigirin ji bîr nekin wan dana. Nifşê nû. Sade xaya me ew e başka hê derdê min tune. Vê gelek baş e. Yani fikir gelek baş e. Ez hêvî dikim yanî ku bi rastî jî yê ku strana me yê buhta bizan bi tam temelê bizanin bila bîjin. Awayê wê xirab nekin. Çêroka wê jî rastî bidin nîşandin daha baş dibe. Niha ji xwe te destpêkê. Ev destan e ev hatiye borandin. Te qala çîrokê kir yanî ev çîrok cara yekê min bihîst. Ez ji te re wisa bêjim. Niha em bêjin gelek kilamên dengbêjiyê carna hinek nêzî hev du hinek heman mijara ema piçek gor hunera dengbêj meqamê wê tê guhertin. Lê meqamê vê kilamê cara yekemî min ji te bihîst meqamê wê pir xweş bû. Çîroka wê jî pir xweş bû. Ez bawerim meqamê wê ev e. Min gelê pirs kiriye meqamê wê esas ev e. Gundê me em Torikî ne. Ez dêrê Micû gundiyê me ye. Ez dêrê Micû dengbêjê Mîr Bedirxan Begê bî. Mîrê Bohta bî tu zanî. Ji wê niho gundiyê me piranîna wayê zêde em bên sadê 80 jî dengbêj in. Niha jî gund ev çand xurt e. Ana em bijin yani yê gund gundiyên we em bijin. He he ne gund kes qewî tinin. Çend malî gundin jî lê belê e. Lê pismamê me wê dengbêj Mehmezek kî em dîsa wî ji bîr nekî li ew kî ye li gund e. Gund e ew. Pismamê yê dîmamê min yê dil heye Mistefa yê Buhtî ew jî li Diyarbekirê dimîne. Belê belê. Me em ew dîtiye. Em ew dîtiye. Ew dîtiye rast e. Mamoste ema qenaetê te em bibêjin Dema ku tu distrê heye bi resenî yanî wek em bêjin orjînal botanî derdikeve qirik. Ew tişte gelek baş e. Çû em bêjin me tu çi hêla serhedê te dît qirik xwe dê nîşan dan. Yani mesela îro dengbêjekê serhedê li kîjan heremê stranek bijî tu dîrek tu ji xwe re dibêjî ki ev kes serhedî ye. Niha botan jî hinek ew qirika ku tu dixwînî Ew dijîn çûyîn hatina qirigê, derketin û ketina wê tam reng û sirûvê botanê didê nîşandan. Ew tiştek gelek baş e. Yanî pir kêm dengbêjên me tam botanê jî em bi dengbêj pir in. Lê min kêm dengbêja re em jî ew qirig wisa tam yê bikare baş bixebitîne min dîtine. Tiştekê bibêjim. Belê kerem. Saygıya me ji hemî dengbêja re heye. Muheqeq. Rast e. Ez guhdarî wa jî dikim. Niho milê Serhedê Şakir û em bêjî Rasu ayrê yanî evana cuda ne. Wekî yê di hema kî çi stranê bêje benzerê hev tê gotin. Yanî meqam hema hemen eynî tê gotin. Rast. Lê belê yê Bohta her strankê meqamê wê ayrî ye. Her yekê ayrî tê gotin. Welî ji xwe ne benz ew kê heve jî yanî awayekê heve jî. Ji wê e îşte em eynî hêviya me ew e kî ji hevalê me bibêjî jî ka awayê wê çawa ne bila ew nebin çimkî hemî destan in. Mesela em bên evana ev tişte hew bîye. Yanî hemî hatine gotin çêroka wa hene. Em bên Hesamê Axê eynî welî hatiye. Hesamê Axê 75 sala piştî wê şeytaniya lî hatî kirin belkî tu mesela wê bizanî çêroka wê çawa hatiye çawa hatiye çi hatiye serî wî. 75 sala maye sax ema ne se dûşekê rasaye. Ne riha xwe kur kiriye ne jî roj roj nan xwariye welî. Hani wê ew qat tiştekî ewadî hatiye serî. Rast. Hani destan ev. Hani niha em bên destan çi ye filîm e ne filîmên Tirka. Niha ewa behta filîm belkî dewamlî min hat ber bigirî. Rast e. Yanî em bijin çand û hunera kurdî de ew kêmasî hene. Yanî em bibêjin aliyê dîrokî, tiştê ku hatîn qewimîn, bi sedan çîrok hene. Heger ku bibiyan filîma wê behtiya çêkirin, îro em bêjin kilamên wê hîn bi awayek baştir behtiya xwandin, belku îro çand û hunera kurdî hîn. xurttir, hîn dewlemendtir xwe bide nîşandan. Ew kêmasiyê me hene. Wek dî mamoste, ez dixwazim hinek dîtir derbarê vê de normal em dema bernameyê dikişînin, em çi nava xwezayê de bernameyê dikişînin. Em hatin Mêrsînê lê belê we got mala dengbêje heye. Ji bona wê jî me jî got em biçin bernameyek mala dengbêja bikişînin. Bila mala dengbêja jî bê zanîn. Mala dengbêja ev mijin niha xebatê vê dê çawa diçin, hatin çûyînê vê dê çawa ne gelo? Ev dera he me taze hazir kiriye. Me hê açilişa wê jî nekiriye. Ka çi katî milê me normal e. Me vê dê çêkiriye lê hê tam venebiye. Me hê însankî welî nekariye em bigirin ji me re vekê dêrî jî vekê. Yanî em bên çacî weyî vê dêrê vekê em em bên ewkê wî yanî Ew kêmasiya me hê heye. Ew hebe îşala em ê hêdî hêdî hineka berhev bikin. Îşala ez bawer im ez bawer im em demê pêş de vê dê mezin bikin yanî baş bikin. Dengbêj hene. Yanî dengbêj hene. Mêrsînê em bêjin çunku dema ku berê em werin di vê derê jî me xwest em bên işte bernameyê bikişînin. Gotin dengbêjên vê derê pir in. Me jî got wê mucibî ku em biçin yanî heya niha me bi tevahî Kurdistanê dengbêj kişandin. Kam hinek herin ji dervî Kurdistanê jî derkevin, Kurdistaniyên ku çûyîn dervîn welatê xwe ka wê derê dengbêjî strandina wa û gotina wa bi çi awayî ya dê xwedî derketina wa ya çandê bi çi mucibî ye hinek me dixwast em cihê xwe de jî bibînin tiştek gelek baş e ema yanî xwedî derketina we tiştek gelek baş e em wê dibe pîroz dikin. Heval ez Hinek din dikarim naveroka vê strana min gotî vekim. Tu dikarî vekî û stranek dijî sere bije. Zanî çawa min ê. Ev strana min negotî. Belê. Mîr dibêjî keçikê ji mexsûs. Mîr ji keçikê re dibêjî ez ê bidim te banê xanê pît û pelêş ve. Min banê xanê mintiqekê tu zanî vî milê cizîrê dikeve banê xanê anî mintiqeke. Ez ê bidim te seqlan û memû pêş me. Seqlan jî li vî milê cizîrê ye tê dike ez jî wî jî bidim te. Ez ê bidim te sûka talîb tewbê qumêş ve. Ema bila ew li wê dê de bima tê çi jî kî. He dîqat bike. Binê not pof noqtasî em dibên ya. Keçî dibîjî tê. Mîrê min agir bigire banê xanê pît û pelêş ve. Xwedê xirab bikî sexlan û memûv êş ve. Sûka tarîş mîrê min ra pîroz be tewbê qumêş ve. Ka tu lawikê min berde. Em ê biçîn zûzanê me yê jûrî. Ez ê taşûka xwe birêsim pêş ve. Yanî bila ew rûn hê seberkê beş qes heye. Ez ê taşûka xwe birêm pêş ve ji min re bes e. Dîqat bike wî çaxî çiqa cidîketî heye. Çiqa hejîkirinî rastî heye, rast heye. Mesela vî dewrî. Ê tu bîya heşertî mama sıva tu bîn dewrî. Pere heve tamam. Pere te heve delal berjewendî berjewendî derket. Ne hinek gelek derket. Ez hev de îş bî. Yani binê çiqa çiqa mîl ditê carî bê na misada lewkê xwe dibê. Yani eva tiştî zehf muhim e. Yani insan bezan be. Gelek xweş te anî ziman mamoste. Kilamek dî, stranek dî, botan artık keyfa te kîjan dere were. Keyfa min zin çortê. Ez va stranên giranî dibîjim em bîjî va stranên giranî. Mesela ev ê henê meseleyên buxteyê giranî ne. Te dî lawik hene lawik stranê dila her kes dibêje normal de ew ez wa ji ev mesela Keyfa te çi re bibêje mamoste? Her karim lawikê jî bîjim lê ez ê pir stranên giranî bî. Dilber cane dine necme tevci teji berise gunde le le were le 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 lo mebze ye warine ye hey hey. Mane selemem kevane sole berabene le le were le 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 lo bine ye vespine ye hey hey. Wele hingî ez ê di negeriham negeriham Yekî weke keleş gewra bû la min e ye we edî ne ye Xey were dîlber canê wez ê bimrim li wê we lê tu seyê we ebe vê ye Xey. Em ji we re bijin lawik stranê dila. Em bila bimînin. Ez ê heyran ji we re bijim. Kerem ke. Heyran ji we re jî stranê ya bohta heta era şirina xwe dihê de ev stran çêbiye. Çimkî özellikle taybetî nava dihê de çimkî behsa Qirmizê sedestê keçikê va dihê dike. Belê. Yanî mutleqa ev dihê hatiye gotin. Xalib jî li wî tu cana çûyî dihê Şirnex re. Yani ez Şirnex re çûme dihê belê. Tu çûyî dihê çûyî bisiya birînî. Em sab bere borîne lê belê em Ew li qantekê rê de hebî te hîç dît an te nedît. Belê. İşte ew lokanta birê tam pêş muqabilê wê tedî em bên ro tedî çem ji wê dê derdikeve ew ew gêra me ye jî ew zûzanê dî jî erzanûk e hal wê hêlê de dewam li ev tişt çêbîne. Tu dibêjî ev ev kilam wê derê de diboriye. Hemîne hema ev tune. Seydûko jî eyn wê dê hatiye kuştin. Seydûko heye kurê xwe li wê dê kuştiye eynî wê serkelê. Belê belê. Hemî wê wê hên hindamê de çêbîne ez bawer im. Ax heyran jaraw Aylaze ji kulen te mire Hay hay Heyrano ez ê ji kulê te mêbirim jorê xey. Ayla çevikê te reşin kilê sibhanî nagirin. Heçî dûsik û yarikê vî eyamî bi devê xwe dibêjin bi dilê xwe kafir in. Heçî yarikê wa keyfika dilê wa hev ji milk û emlakî wa çêtir in. Ax ey jarê De bila heyranê min sax bê Aylê dûstika bo wî bi vê ra xey. Were heyran Heyran tani rasın diye tani rasın diye Hey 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 Heyran tanî lo bo sindê yo jora xey. Ayla reşkûna girtiye tûz û xuma mêva bikeriya. Ez evdala Xwedê nizane simbêlê heyranî min sortirê nijarê ye. Weylê ne qurmizê sedestê keçikê êva dihiya Ax wey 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 ez gozelê min gozel xabanê yem. Ayle ez ê tana kirasekê û kitabanê yem. Ayla ez melhema ser dilê dî bî xurtan û lawanê xey. Were heyran jara Ayla mala teng û pala tengê xwe bişidandê xey. Hey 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 Ayla mala teng û bala tengê û xweş dawandiyewan. Ayla kûfî kêla kûfî gerdenê zer alandin. Ma ne heçî xêrik û xweşikê min û bejnika bilindî tên jorê bîye. Ayla hemî me wê tev hev bûrandin. Wey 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 keçkûkê û keçînê ye. Ax dera be tememê kêhekên hêlênê ye. Xwedê zûzanê me xweşelgê ra toreyek dem biçînê Axey Axey. Heval ev jî 10-15 qitan e. Yani ez bêjim zema roja me vê êvar. Her stran kiyê me Evên giranî qasê dike. Te ew qasê ji berê ziviriya ne yên taybet ew. Gelek xweş bî mamoste dengê te sax be. Wala em pir meqamê wê ev e. Tamam ew çaxê ez ê vê bêjim. Kesên me temaşe dikin, kesên niha di ser ekranê xwe me dibîne. Awazên zêrîn. Vê heftiyê mamosteyek hêja Teyfîk anî li ser ekranên we. Dengê gelek xweş bû. Rastî jî em bijin ew qenaetê herêma Botanê bi dengê xwe de bi her awayî de gelek baş ta bikaranîn. Kilamê wî jî pir xweş bûn. Çîrokê ku anî ziman jî pir xweş bûn. Em gelek gelek spas dikin. Hefteyek dî em ê car dî li hember we bin. Bernameyek dî, mêvanek dî, dengek dî em ê car dî li hember we bin. Kilama dawî em ji Apê Tewfîq guhdar dikin. Bimînin xweşiyê de. Ez Tewfîqa Torikî me. Tewfîqê Torikî. Serçawa. Girêdayî dihê ye. Belê. Era Şirnex û Sêrtê daye gundê me. Heta era dihê û Şirnex daye. Ez wê de dimînim. Ez niho jî ji wê derê me. Ez ji wê de naqetim. Em hêvî dikin. Hey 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 nêriya hey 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 Weylê be çima îro tu el min damayî jarê Ax wey bavû çima îro tu el min damayî lo Ax Ma ne çêrîna te çira vela hey hey Weylê bê serava te wêl bin berkê badayê Wekî tu wê pirsa Mihemed Begê Şêxê Nêçîrvan Aşmi dikê Weylê li Cizîra Bota mizyefta serê meydanê Ax Wey bavû bistik û duqmel kêlê daylê Ax hey dila xirava Derabe kula helaka xwîniya Ez evdalî xwedê çendî pîr û kal bibêyem. Hey mala min çi bikim dilê kulûk û vendar qet pîr nabî bava xey. Wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê gohom ku wan xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêvranim hevsedê.